Silav ji we re guhdar û bînerên hêja. Di vê dosyê de taybet girîngiya Asayişa Êzîdxan çi ye nav civaka Êzidî de û parastina cewherî çi qasî girîng e? Derbarê vî mijarî de me çend pirsa ji endamên Asayişa Êzîdxanê kin, kerem kin bi me re bin. Merhaba çawanî? Merhaba ser çav sax. Belê. Hûn wek Asayişa Êzîdxanê erkê we di Şingal de çi ye û çi qasî girîng e? La em wek Asayişa Êzîdxan erkê me gelekî girîng e ji ber ku em parastina vî miletî dikin, parastina vê civakê dikin, qibû mezargehê di vê civakê, adet û teqalîdê vê civakê. Belê her mişkilekî çêbê em jê xwe li ser digirin û em Mişkileyên miletê xwe hel dikin. Belê. Hûn weke Saşa Êzîdxanê hêza xwe ji çi digirin? Em hêza xwe ji miletê xwe digirin. Belê. Ew şehîdên got di nav Saşa Êzîdxanê de ji bo vê civakê canê xwe dayîn. Bê hêvî û armancên wan şehîda hûn ê çawa xebatê xwe berdewam bikin? Belê em heta meseln em xewn û xeyalên şehîdê xwe bi cî neynin em jî dest danaynin em jî her li ser kar û xebatê xwe berdewam in bi şiklekî wisa. Belê. Saet xweş spas. Sax bin ser çawa hatin. Belê bînerê hêja min nêrîna endamekî dî ye Sayîşa Êzidxanê bigirin merhebe çawanî. Sax bî heval. Ji karê we re em serkeftinê dixwazin. Em jî serkeftinê ji we re dixwazin. Sax bî heval. Sax bî. Hûn wek Asayîşa Êzidxanê Hêviyên we ji civaka Êzidî re çi ne? Hûn dixwazin çi bikin di rojên pêş de? Bi rastî me divê li her alî de û jî li karê me de weke saada me bikin çawa vî miletî bi rê ve bibin. Ji ber yek kesekî bi tenê weke sayîşê bi tenê nikarê vî miletî bi rê ve bibe. Wextê tiştek hebe me milet me pî bigihînin bîne me filan tişt heye muşkilek hebe yekî neynas bête minteqê Şikekê jî bikin bi rastî ew jî heke ew weke melumatê bidine me wisanê karê me jî wê rehet bê. Belê. Belê nava Sayşa Êzîdxanê de gelek kes hebûn hêviyên wan hebûn ji civaka Êzidî re gihiştine asta şehadetê. Hêviyên wan çi bûn? Hûn ê çawa berdewamî dine kar û xebatê wan hêviyên wan pêk bînin? Rastî weke te jî anîye ser ziman Hevalên me yên şehîd bûn. Em jî li pî doza wan in û wek hêvî em çawa vî miletî bi rê ve bibin. Em nehêlin ti xeterî bête ser. Dema xeteriyek hat wek asayîşê li hemberî xwe bibînin. Heke asayîş li 2014 jî bîşeke heba, ev weke fikir heba, ev rêxistin heba, bi rastî ew qetil'am li serê miletê me derbas nedibû. Ew wisanê nediketine xapandinekê de. Miletê me bi hezara hatine kuştin, bi hezara kirine destê DAIŞ de. Rastî heke ev asayîş weke ye beşê asayîş bo û heba, ez dibêjim tiştekî wisa nedibû. Belê, belê saet xweş spas. Sax bî heval. Em dixwazin wî derdî şer bikeve vî erdî Em dixwazin wî derdî şer bikeve vî erdî Naxwazin rê bikişînin çavê qîza destgirtî Naxwazin rê bikişînin çavê qîza destgirtî Were dayem nebînin şerte wan bihebînin Were dayem nebînin şerte wan bihebînin Em dixwazin kal û pîr ber diyara bimînin Em dixwazin zar û zêç ber diyara bimînin. Merhaba çawanî? Merhaba ser çawa. Axivî. Win wek asayîşa Êzîdxanê çiqasî girîng in nav Êzîdiya de? Em bêjin taybet piştî fermanê hêzeke asayîş bê avakirin. Yanî piştî fermanê yanî me me nedît yekî însanekî yanî Êzidiya xwedî derket. Piştî ferman çêbûyî, qetil'am çêbûyî yanî ew me erk ji xwe re dît em êdî xwe yanî bersiva dijmin bidin em bibin yanî hêzê me ji me bî. Ji Asayîşa Êzidxanê bî. Belê. Îro Asayîşa Êzidxanê gihiştiye astekî wisa heger êrîşek li ser miletê Êzidî pêk bê bersiv bidî. Erê nanê wisa ne yanî gihaye wî astî xelkê Êzidî xwe perwerde kire, xwe zane kire û zane bûne. Hûn wek Asayîş hêza parastina hundirîn ya bêjina Şingal in. Divê xelkê me çawa fêr bibe di her êrîşekê de bi asayîşa xwe ve rabê. Em bêjin ciwan çek rakin, dayik piştgirî bikin. Yanî her kesekî ji aliyê xwe ve piştgirî bike. Yanî xelkê me, gelê me yê Êzidî, yanî dayikê me, ciwanên me, yanî wextê ku bi dayikên me bên kêleka me rûnîn, me re yanî bimînin, Zarokê wan her tev hem tevlî dibin hem dibêjin herê nêv Asayîşa Êzidxan de ya ku pêşiyê di van fermana bigirin. Eger ne ji Asayîşa Êzidxanê bû niha ne yanî belkî gelê cîhada rehet gelê Êzidî Şingalê bêjin yanî Şingalê xwe de rehet nikarî çêw bê yanî danûstandin çûn û hatinê wan jî nebû. Ji ber ku Asayîşa Êzidxan ya beşê heye. Nihanê jî gelê Êzdî rehet rehet karê her derî bigerê. Belê belê saet xweş spas. Spas xweş ser çawa. Em dixwazin wî derdî şer bikeve vî erdî Em dixwazin wî derdî şer bikeve vî erdî Dixwazin rê bikişînin çavê qîza destgirtî. Belê bînerê hêja me nêrînên Asayîşa Êzîdxanê girtin û ji we re parve kirin. Bi vî awayî em gihiştin dawiya dosya xwe. Heta dosyeka dî bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.